Got hebû Seyrê û Eliyê Mehmet. Got got Eliyê Mehmet kurapê Seyrê bû. Got wela rabû serê te got rokê ew jî got ew keça axa ye got ew keça axa ye. Got herdu axa ne. Got wela rabû serê te got xwazgîniyê Seyrê hatin. Got wela em ê Seyrê bixwazin ji xwe re. Got wela Elî çû nava oba xwe geriya got heyra wela îro mêvan ne xerîb li li eşîra me ne li gundê me ne ev çi mêvan in? Ê got wela Seyrê dotmama te yê xelkê ji xwe re bixwazin re beno. Ê got wela dotmama min be û Seyrê be keça Elî û li xwe Ez nizanim navê birayê wê bêjim wela. Got Qor Qasim. A got navê birayê Qor Qasim e. Got wela xwe Qor Qasim ez nahêlim bigihê kesî. Got wela rabû çû ê got rebenê Eliyê Mihemed Culkî qitiya ne nexwazgêniya. Got çû serê civatê rûnişt got bira got ha got vêga xêrê hûn hatine çi? Got wela em hatine seyrê keça Eliyê Mihemed ji xwe re bixwazin. Ê got wela ez kura pê wê me û ez Eliyê Mehmed im ez kura pê me wela ez seyrê dotmama xwe nadime we. Got wela rabû serê te ê got temam wekî dotmama te îro ji te re dikeve ne ji me re dikeve ji te re pîrozek be. Got wela mêvan rakirin got serê şeveqê çû çû civanê seyrê got dotmam got ha got şevî meseleyeke me hebû ma tu dibê çi? Ê got seyrê got got raşt e gulmekî nerd got gulmekî lê ye got qetiyayê got şalî qetiyayê got wele destê xwe avîte şalî şalî qetan got destê xwe avîte gulmekî gulmekî qetan got çû destek cilî qatixekî wilo xweşik anî got li bejn û bala Elî danî ê got Elî kurê axa ye kurê mîra ye got Elî jî weke seyrê xweşik bû. Got Eliyê Mehmed got, got bi Xwedê pêxember ev ti bertî lê bi ti rişwetê bavê min nade te. Got raje destê dotmama xwe hedê min hevdî birevîn. Got dot raşte destê dotmama xwe hevdî revandin. Got çûne bay skanê Gulîxanê. Got ew ji mezinê Êzîdiya ye, got ew ji sê jinê wî hene. Got çûn deriyê serê deriyê skanê Gulîxanê xistin. Got skanê Gulîxanê got herin derî li wan mêvana vekin bê ez ê dinyayê ji wan re xerab bikim na ez ê ava bikim. Wan xwe li gundê min girtiye. Got wele çûn got wele ne dinyayê ji me re xerab bike û ne ava bike. Hema em hatine di fesla me bike. Seyrê dotmama min e û keça apê min e. Bi Xwedê min revandiye û min xwe li Xwedê û li te girtiye. Ez hatime gundê te. Ê got wele rabû got de baş e tu ser çavê min ser serê min. Got wên li oda pîreka deynin. Got wele li oda pîreka danîn. Got Eliyê Mihemed got çû nav zilama. Got ew jî hate oda biyalî. Got hate oda viyalî wala rabû Eliyê Mehmed got seyê gûlo navê çi ye? Eliyê Mehmed got Îskanê Gulî Xanê got wala heqa Elî bi esl û cemal e û xweşike û spehî ye got male va me dergistiya wî ji wilo li got layiqê wî ye ka wala zê heme diyarî dergistiya wî got bû serê şeveqê got çû got seyrê got ha got tu jî keça mîra ye û Elî jî kurê mîra ye got gelekî Elî bi hizn û cemal e û ji xwe pêtkiriye û axa ye. Got ka devroka xwe ser xwe re hilî, got ez ê li te binêrim, got bê tu jî xweşike na, weke Eliyê Mehmed na tu ne xweşik e. Got wela rabû serê te got seyrê hilanî û got kêliya Eliyê Mehmed çav lê kir, got agir bi mala bavê seyrê ket. Got aqil û fêm serê îskanê Gulîxanê çû. Got hingî spehî bû û hingî maqûl bû. Got her sê jinê wî got nehêjabûna neynoka seyrê. Got ma çima vî kûçik bavî û vî kafir bavî dilê xwe nexiste seyrê. Got lê xwe xiste seyrê û got gote xulama got got Eliyê Mehmed bibine wî alî û Eliyê Mehmed bikujin ez ê seyrê li xwe mehkim bi xayintî. Got la rabû Eliyê Mehmed birine wî alî û seyrê Eliyê Mehmed kuştin û bêbav û seyrê li xwe meh kir bi xayintî. Got wela telefonî bavê xwe û birayê xwe kir. Got wela Eliyê Mehmed kuştine bi xayintî û va Îskanê Gulîxanê meh kiriye sê jinê wî hene bi xayintî meh kiriye û wene bin ve. Û Xwedê dê û bavê çûn. Îcar nizam ne jê stendin ne jê nestendin. Û vere serê we sax be çîrokan xelas.